Sal 2016 ji mehan meha 12 ne, yani meha yekem a zivistanê ye. Li Amedê dildaya piçûk nexweş e. Tîna laşê wê bilind bûye. Diya wê gavek berê ew bir serşokê, avek lêkir xwest ew tîna wê dakeve, hinekî hat serxwe lêda neket. Piştî kêliyekî din mêze kir, tîna laşê wê ji 37 derbas bûye. Anî şirûp daye û berê xwe bada diya wê giriya. Çima bavê Dilda ne li cem bû. Bavê Dilda Selahattin Demirtaş kurtedemek berê hatibû girtin û ew şandibûn girtîgehê. Dildaya ku niha nexweş e, bêyî ku baş meseleyê bizanibe, belkî zî dizane loma nexweş ketiye, aniha li nav cîha bû û diya wê berê xwe bada bû hêztir dibarand. Salek paşê Dilda carek din nexweş ket. 8 salên ku bavê wê girtiye de çend caran Dilda nexweş ket, lê tu demê diya wê Başak Xanim ji Selahattin Demirtaşa ji mêrê xwe ra negot Dilda nexweş e. Dilda dibistana seretayî xelas kir. Merasim ji bo pîrozkirina zarokên dibistana seretayî li dar ket. Bavê hemû zarokan li wê derê bû, lê bavê Dilda ne li wê derê bû. Dilda çav li bav bû. Diya wê dema keça xwe pîroz kir ji bo vê serketina derbasbûna dibistana seretayî, du caran Dilda maçî kir. Got keça min cara dudiyan jî ji bo bavê te ye. 8 sal bi ser re derbas bûn û 8 sal e Selahattin Demirtaş hêjî girtiye. Di van 8 salan de Dilda çend caran nexweş ket, carekê jî bavê wê ne li cem bû. Dilda dema dibistana seretayî xelas kir jî bav ne li cem bû. Dema giriya jî, dema li erdê ket jî, dema keniya jî bav ne li cem bû. û îro 8 Kewçêrê 2025 ne. Her kesî digot îhtimale vê carê wê Selahattin Demirtaş bê berdan. Çima? Li daireya mezin a dadgeha mafên mirovan wê rûniştinekî heba, vê carê textez wê biryar bihata girtin û vê carê Tirkiye mecbûrî wê Demirtaş berdana. Tenê tiştekî hebû, eger Tirkiyeyê îtiraz bikira wê ev rûniştin, ev civîn ji bo carek din bihata taloqkirin. û Tirkiyeyê wisa kir. Wezareta Edaletê roja dawî di saetên dawiyê de li daireya mezin îtiraz kir û civîn ji bo carek din hat taloqkirin û Demirtaş nehat berdan. Berdevkên Koma Meclîsê ya Dem Partiyê li ber deriyên Wezareta Edaletê a Tirkiyeyê bûn. Ji wan Gulistan Koçyiğit got, ev kirina ku Wezareta Edaletê dike tenê demê paşve dixe û ev pirsî pêvajoya aştiyê dewam dike dema hûn Selahattin Demirtaş û hevalên dinên ku ji doza Kobanî girtîne bê sebeb bê hiqûqî, hûn wan bernadin wê ev pêvajo çawa bimeşe. Hev berdevkê din Sezayî Temelî jî bang li wezaretê kir ku dev ji vê yekê berde. Her ku Dildaya piçûk e, hêjî li benda bavê xwe ye û 8 sal derbas bû, hêviya wê îro bû, îro jî ew hêviya wê nehat jî. Wê kengê bavê wê here Amedê, wê here cem, wê hembêz bike em nizanin. Lê em ê hemû bi hev re bişopînin ka wê çawa be.